ev zêdetirî mehekî û çekdarên rejîma Esed û Rûsyayê operasyona xwe ya leşkerî li ser her du gundewarên Idlib û Hemayê berfirehtir kiriye û êrişên xwe li ser Idlib û gundewarên wê gurtir kirine, da ku her du gundewarên navbûrî têxebin kontrola xwe de, ku duh jî hêzên rejîma Esed derbasî bajarê Xan Şeyxûn li gundewarê Idlib bû û bi temamî ew bajar kontrol kirin. Çalakvanên di nava gundewarê Hemayê ragihandin ku piştî kontrolkirina rejîmê ji bajarê Xan Şeyxûn re îro danê sibehê rejîmê kariye her yek jê gundê Keferzêta, Wela Tamnê, Wela Temîn û Tilfas li bakurê gundewarê Hemayê ji bin destê grûpên çekdar derxe û têxebin kontrola xwe de. Heman çalakvanan eşkere jî kirin ku hêzên rejîmê xala çavdêriya Tirkiye ya nihan li devera Mork li gundewarê Hemayê jî dorpêç kiriye. Hevdemê kontrolkirina wê ji bajarokên El-Weyda û Muerkebê û Lihaya li bakurê gundewarê Hemayê. Heman jêderan dane xuya kirin ku niha rejîma Esed di dîvçûnên xwe de li her du gundewarê Idlib û Hemayê berdewam e. Ji aliyê xwe ve jî Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku piştî kontrolkirina rejîmê ji bajarokê Xan Şeyxûn re Şamê vekirina korîdorekî mirovî li devera Soran li bakurê gundewarê Hemayê ji bo derketina welatiyên sivîl yên ku li deverên dibin kontrola grûpên çekdar de dimînin li gundewarê Idlib û Hemayê ragihandin. Vekirina korîdorekî mirovî li gundewarê Hemayê ji aliyê rejîma Esed ve piştî ku alîkariyê Wezîrê Derveyê rejîma Sûriyê Eymen Sûsan Enqerê min pêkirina rêkeftina Sûçî û xirabûna rewşa Idlibê û gundewarê wê tometbar kir hat.